فرماندار گشتی کست مظلوم کوبانی بی سروکê Hikûmeta nû Şamê Mihemed El-Cûlanî re hevdîtin pêkanî û lî hev kirin. Ew peyman ji heşt xalan pêk tû vîhane. Da binkirina mafê hemu gelê Sûriye ji bo beşdarbûna di proseya siyasî de. Kurd pêkateya bingehîna Hikûmeta nû ya Sûriye ne û divê mafên wan ên yasayî bên garantî kirin. Acirbest an rawestan dîna şer lî seran serî Sûriye bê ragihandin. Li herêmên Elewî, Şiristiyan, Dîrûzî û Kurdî bendava tîşrîn pîra kereksezak. Dezgehên sivîl û leşkeriyên Bakur Rojhîlatê Sûriye de bî Hikûmeta nû ya Sûriye re bibinyek. Di heman demê de nasname û serxwebûna xwe bîparêzin. Misoger kirîna vecera hemû penaberên Sûriye bo malên Efrîn serîkaniyên Grîspîcî di nav de. Pîştgiriya Hikûmeta nû ya Sûriye di şerê li dîjî komên girêdayî rejîma bere û her gefendin. Divê jî bangên parçe bûn, gotin û hewldana çêkirîna aloziyê di navbera pêkateyan de dûr bigirtin. Komîte hewl dîdin hemû xalên rekeftinê bêriya dawiya îsal bi cih bînin.